Navê Xwedê mezin û dilovan nûke em li rêveberiya nûjdariya dadîn li Duhokê. Wekû diyar evro demjimêr 9:50 xulekê spêdê polîsên Duhokê hatin agehdarkirin. Ev hebûna rîdaneka kuştinê li senterê bajêrê Duhokê li beramberî Parka Dilşad Mihemed Seîdî. Piştî polîsên Duhokê li cihê rîdanê amade bûyîn anku li cihê tawanê amade bûyîn diyar bûye ku du zelam ku jiyên wan nêzîkî 60 saliyê ne her du hatine kuştin. Êk ji wan di nava trombêla Merziya de bûye dî jî ketiye ser cadê. Piştî polîsên li wêrê amade bûyîn, polîsên Duhokê bi hemî beşên xwe ve û her beşekê bi erkê xwe rabûy, vedîtin hatiye encamdan. Vekolînê destpêkî de wisa diyar bîtin ku van her du zalaman teqel êkodu kiriye û êkodu kuştiye. Ji ber ku çekên demance destên her du zalama de bûyne, nuke de vekolîn ya berdewam e bo zanîna egerên durist û tawanê rêkên durist yên encamdana tawanê. Nuke de beşê polîsên nehêlana gunebariya gel polîsên bajêrê Duhokê erkî dane û hemî amadebaşiyê dane bo zanîna egerên dirist. Wekû diyar û di vekolînê de diyar dibîtin ev her du kese, ev her du zalame kesûkarên anku akinciyên Duhokê ne û xelkê gundekî ne anku gundiyên êkin. Egerên tawanê jî bo hindê zivrîtin wekî me gotî bo arîşê xêzanî û civakî di navbera wan de hindek nakokî hebûyne. Ji ber vê çendê ev tawane hatiye encamdan. Diyar nîne hêşta wekî min amaje pê kirî vekolînê destpêkî ne dê çend demjimêrê dahatî de înşallah hemî zanyarî dê hêne. Weko diyar yanî zorbeya wan tawanên têne encamdan li hemî Kurdistanê û li hemî Iraqê jî em bêjin û bi taybet li senterê bajêrê Duhokê ji egerê hebûna çekên bêmolet e destê welatiyan de û hemî hewl û bizav têne kirin da ku ev çekên bêmolet bihêne girtin û ew kesên çekê bêmolet helgirin bihêne sizadan wekû diyar ku rojane yanî evên çekên bêmolet helgirin têne xeramekirin û têne zîndankirin sera karînan û sera helgirtina çekî bêmolet. Qîda van kesayê ku du kuştiye yan jî kesekî dî jî hebûye? Hêşta diyar nîne. Hêşta diyar nîne ka ewanê ku du kuştiye belê pa yanî di vekolînê destpêkê de wisa diyar bîtin ku wan her du ka teqelê ku du kiriye. Ji ber ku nêzîkî êk bûyne çekên demance destê her du ka jî de bûyne. Yanî piştî yanî demildest em gehiştîne wêrê polîsê Duhokê gehiştîne wêrê çekên demance destê her du ka de bûyne û Tawan jî bi çekên demanceyê hatiye encamdan û belgên guneha û polîsên nehêlana gunehbariya jî wisa bi me diyar kiriye ku teqe ji her du çekan hatiyene kirin û vekolîn dê her tiştekî diyar ketin înşallah. Her du çek molet hebûn ya ne ew du çek? Vîca wekî min amaje pê kirî vekolîn dê her tiştekî diyar ketin. Xêratin ser çava.